Piştî berxwedaneke mezin, piştî qehremanî û egîdiyekê mezin ku di şexsê gelek hevalên şehîd de pêş keft li Kobanê, em dikarin bêjin û piştî berxwedan û demdirêjiya şerê gunda û deştê jî ked û emekekî, berhemekî mezin li wir jî heye. Ser wî esasî, ser wî ruhê û ser ruhê şehîdan taybet çabayê serokatiyê ê mezin ji bona Kobanê seferberiya ku îlan kir û hem civak, hem ciwan û hem madî hem manevî û çabayê hemî rêxistinê me taybet yanî partiya me û YPJ û YPG û her çar parçeyên Kurd, gelê Kurd û tevayî dinyayê jî ku dilê her Kurdekê ji bona Kobanê lê dixist, ku keda xwe û emekê xwe di vê berxwedanê yê gelê me heye û rêbertiya şehîdan. Îro em dikarin bêjin me li himberî gelê xwe, me li himberî şehîdên xwe, me li himberî serokatiya xwe soza xwedîderkeftina şehîdan, tolhildana şehîdan û hîviyên gel ê li YPG û YPJ'ê Me li erdê nexist, me li erdê nehişt, ne çeka wan, ne xwîna wan, ne heyfa wan û ne jî hîviyên gelê xwe me li boşê neberda. Em îro bi wan şehîdan, bi wan qehreman û egîdan moral, maneviyet, ruh û felsefa ku me ji serokatiya xwe girtî, bû sedemê ku berxwedana me nekeve û bilind bibe û necemide û germ bibe û zayîf nekeve û xurt bibe. Hêsir dikeve çavê min, ez nahêlim werim xwarê. Hêsir dikeve çavê min, ez nahêlim werim xwarê. Jan dikeve dilê min, ez nahêlim. Bira kef nekeve dilê dijmin, navê min, egîte navê min. Lê li welatê Kurdan, Kurdên azad di Rojavayê Kurdistanê wekî Kurdistan û heta dilê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê li Kobanê de piştî berxwedanekî pir mezin DAIŞ di vir de têk çû û hilweşiya. Kurdê azad ê berxwedanvan li dijî hemî zordariyê û xwînxwer û xwînmêjan li Kobanê de di kesatiya Kobanê de Kurdên azad berxwedana xwe serxist. Ev di demekî nêzîk de dîrokê vê binivîsîne û wê îro bibe şahidê hemî gelên Rojhilata Navîn û tevayê mirovahiyê û tevayê mirovahiya ku ji bona Kobanê jî destek jî kir. Hemî welatan ji bona Kobanê kirine roja xwedî derxistina derkeftina berxwedana Kobanê. Wê gî çabayê wan û emekî wan vala derne vala neçit. Bi encamê serkeftina berxwedana Kobanê wê xwediyê hemî çaba û û xwedî hemî xelkên însanê ku ji bona Kobanê şixuliyay destek dayî berxwedanê û li ser Pirsûsê 24 saeta însanê me li vir nobet in, nobeta berxwedan ya Kobanê dikin ber sir û sermayê. Li Koban û serkeftina xwe wê xwediyê daxwaziya mirovahiyê û xwediya daxwaziya hemî şehîd û gelê me xwedî derkeve. Navê min, egîte navê min. Pirsa min bikin ji dîrokê. Min bigerin şoreşê Pirsa min bikin ji dîrokê Min bigerin şoreşê Navê min Egît e navê min Navê min Egît e navê min Doza min Biratiye doza min Doza min wekheviye doza min Me serî hildan ji bo gelan Em serî rakin ji bo xilasî Me serî hildan ji bo gelan Em serî radikin ji bo xilasî Me serî hildan ji bo gelan Em serî radikin ji bo xilasî Me serî hildan ji bo gelan Em serî radikin ji bo xilasî.